Divan rojan da germeke zêde heye hakikaten li gelek şehrên me bajarên me û ev germa zêde li herêmê jî welatiyan bêzar dike. Li Mêrdînê jî bi saya ava spî welatî dikarin xwehênik bikin gerek kes tên vê derê yani dişin ava spî dikevin avê û xwehênik dikin. Ava spî di navbera midyat û nizîbînê de ye. Ev der bi ava xwe ya sar û xwezeya xwe ya xweş balê dikişîne. Welatî seranserê salê tên vê derê ji xwe re digerin û behna xwe vedidin. Van rojan germahî gelek zêde ye. Welatî jî aciz dibin. Ji bo vê jî berê xwe didin ava spî. Dikevin ava sar û xwehênik dikin. Em ji her din vê ava doğal mugimî xwehînik kin. Maşallah qeşaya. Hin kes dikevin avê, hin kes jî li cihên xwezayê digerin. Serê avê cihekî gelkî xweş e. Ji bo av dirgelkî germ min em têne virin dikevin avê de ji bo em xwehînik kin û li timamê Tirkiyeyê têne vir dikevin avê de cihekî gelkî xweş e hînik e. Ev der ji bo turîzmê cihekî girîng e. Her sal ji bajarê din jî gelek kes tên vir. Ji navçeyan jî ji bajaran jî gelek insan diçin ava spî temaşvanêja û wisa hênik dibin. Tabii havîne dünya jî germa jî gelek zêde hakikaten meriv ji germê jî aciz dibe. Lê tevê wê jî mêvanên Entabê gelek zêde ne. Entab bajareke qedîm em bêjin. Turîst